Plastîk ji bo xwezayê talûke ye. Xwendekarên Midyatê ji bo poşetên naylon kêm bibin projeyek çêkir. Ew qumaşan dixemilînin û dikin çente. Kerem kin em herin Mêrdînê atolyeya keçikên berketî. Ji bo rê li ber plastîk û naylonan bigirin hewlê didin. Li Midyadê telebeyên Lîseya Keçikan a Ezîz Önenê ji kitana çanteyên delal çêdikin. Îro em têne mekteba xwe, atolyeya me, em xwe dielimêne resimê, me elimê me me dielimêne resimê. Got projeke me heye, got bes çante ye. Keçik modelan li ser qumaş xêz dikin û piştre dor tê boyaxê. Bi xebata çend saetan çanteyan dixemilînin û hazir dikin. Zaf baş e bonî dinyayê. Hem beş çanta emrê dirêj e hem jî xweşik e. Mamoste Şêxmûs Atasever dibêje xebat wexta bi hev re bê xurttir dibe. Bona wê me jî xwest projeyan bi zarokan ve çêkin. Biliyorsun bu. Hûn zanin tiştên wisa piçûk in, lê gava meriv bi hev re çêke mezin dibin. Me jî loma bi xwendekarên xwe ve dest bi vê projeyê kir. Xwendekar dixwazin ev çenteyên xweşik di nav civakê de berbelav bibin da ku poşetên naylon kêmtir werin emilandin. Her ku diçe lê zanîn.